Belê temaşevanên hêja ji bo ku em vê mijarê bi awayekî berfireh binirxînin, niha rojnamevan Avrîn Navdar li gel me amade ye. Belê Avrîn dema te baş be, ji xwe êrîşeke sîberî li dijî ajansa Nûjinhayê a ku taybet bi jinê doh êvarî pêk hat. Gelo win dizanin kesê ku ev êrîşa han li dijî ajansê pêk aniye kî ye? Belê destpêkê demê te û hemû temaşevanên Rojava TV baş bê. Duh di saetên şevê de êrîşeke sîberî li ser ajansa me ya Nûjînhayê pêk hat. Helbet ev êrîş di saetên şevê de pêk hat û bi xwe re gelek nûçeyên erebî, îngilîzî, farsî bi taybet hatin jêbirin û çend saeta weşana ajansê hate sekinandin. Ev êrîş bi esas ji aliya grûpekî ku bi navê Henzala heman demê de eksena berxwedanê xwe bi nav dikin li ser ajansê pêk hat. Û ev êrîş esas raste rast li beremberî destkeftiyên jinan, li beremberî jinan mirov dikare bêje pêk hat. Esas di daxuyaniya vê grûpê de jî ev yek yanî hovîtiya wan li beremberî jin bi taybet didê diyarkirin. Ji ber ku raste rast di daxuyaniyê de gef li beremberî jinan hebû, li beremberî ajansê hebû, heman demê de li beremberî civaka Kurd hebû. Di daxuyaniya xwe de taybet ev yek jî helbet anîbûn ser anîbûn ser ziman ku ev gefê wan wê berdewam bike, heman demê de cihê û mekanê ku ajansa Nûjînhayê weşana xwe dike ku tê de bi dehan xebatkarên jin li vê derê rastiyê belge dikin, xebatên jinan yên Rojhilata Navîn bi belge dikin. Cih û mekana vê jî esas di daxuyaniyê xwe de anîbû ser ziman. Lê ev dixwazim vê yekê jî bêjim, îro danê seherê bi taybet ajansa resmî ya Îranê yê ku bi navê Tesnîm tê naskirin, ev daxuyaniya vê grûpa ku bi navê Hanzala û Eksena Berxwedanê yê ku li beremberî ajansa me ya Nûjînhayê anî weke nûçeyekî dabûn û heman demê de ev nûçe weke serkeftinekî ya vê grûpê pênase kiribûn. Helbet ez dikarim vê yekê jî bêjim bi taybet piştî ku ev êrîş pêk hat bi mudaxeleya grûpa tîma teknîkê ya ajansa Nûjînhayê li beremberî vê êrîşê hate sekinandin û esas weşana xwe jî berdewam kir û nûçeyên ku taybet ji beşa erebî, îngilîzî, farsî hatibûn jêbirin ji nû ve hate vegerandin û esas heya vê kêliyê jî bi ruxmî gefên heyî û êrîşên heyî giştî tîma teknîkî û ya edîtortî û birêveberiya Gelo hîna êrîş li dijî wan berdewam e? Êrîşa sîberî li dijî ajansê hîna berdewam dike. Belê, yanî heya duh êvarê derengê şevê jî hîn jî berdewam dikir. Lê piştî ku bi mudaxeleyên teknîkî yê ku hatin kirin esas li pêşiya vê êrîşê hate hate sekinandin. Lê mirov dikare bêje di daxuyaniyê de gefên ku hatibûn Yanî gefên ku li beremberî ajansê hatibûn kirin ew hîn hîn jî didomîne, didome. Ez dixwazim vê yekê jî pênase bikim. Piştî wê bi taybet weke rêveberiya ajansê ya Nûjnihayê daxuyaniyekî hate hate dayîn. Îro jî bi taybet ew daxuyanî ket weşanê û ji aliya gelek sazî sazî û dezgehên ragihandinê ve hate dîtin ew daxuyanî. Di wê daxuyaniyê de jî hatibû ser ziman. Dixwazim dîsa li vir jî dubare bikim. Esas bi taybet em vê êrîşê weke êrîşekî tenê teknîkî nabînin. Esas bi xwe êrîşeke siyasî ye. Taybet êrîşekî li beremberî esas mirov dikare bêje belgekirina rastiyê ye, li beremberî dengê jina ye. Belê taybet ev êrîşa han li dijî ajanseke taybet ji bo jinan hatiye kirin. Gelo dixwazin bi vê yekê jî vîna jinan bişkînin? Çima bi taybet ji bo Nûjinhayê êrîşeke bi vî rengî hatiye pêkanîn? Rast e, ez jî dixwazim werim vê derê yanî esas hedefgirtina Nûjinhayê, hedefgirtina dengê jina ye, hedefgirtina esas mirov dikare bêje niha Nûjinha pira. di navbera jinên Rojhilata Navîn e. Îro ji ji Sûdanê bigire heya Xezzayê, ji Xezzayê bigire heya Îranê, heya Lubnanê, heya Tûnisê û heman demê de li Rojavayê Kurdistanê de li gelek welatên Ereba û esas çar parçeyên Kurdistanê Nûjîn ha weşana xwe dike û li wê derê esas bûye deng û rengê jinan. Ji ber vê di şexsê Nûjînhayê de îro mirov dikare bêje tekoşîna jinên Rojhilata Navîn tê hedefgirtin, hevgirtina jinên Rojhilata Navîn tê hedefgirtin. Ew kupriya ku esas Nûjînha di navbera jinên Rojhilata Navîn de ava kirî ew tê hedefgirtin. Heman demê de hevgirtina ku taybet a niha li di navbera jinên Rojhilata Navîn de çêbûye esas mirov dikare bêje ew tê tê hedefgirtin. Helbet ez dixwazim vê yekê jî bêjim ev grûpên ku bi taybet bi navê Hevzala û Eksena Berxwedanê xwe birêxistin dikin ê ku êrîş li beremberî Nûjînhayê pêk hatin ev grûp bi taybet li Îranê têne xwe birêxistin kirin li gorî ku agahiyê ku me derheqê vê grûpê de girtine. Helbet ez dixwazim vê jî bêjim niha di dema dawî de bi taybet weke nûjînha li Îranê bi taybet zextê ku li ser jinan pêk dihat heman demê de hedefgirtina jinan, binçavkirina jinan, Nû jî niha esas mirov dikare bêje li Îranê jî çawa ku li welatên Rojhilata Navîn yê dîtir bi giştî di heman demê de li Îranê jî bû deng û rengê jinan esas rastî derxist. Rastiyê ku sîstema Îranê li beremberî jinên Îranê pêk tîne esas ev rastî derxiste holê. Di heman demê de dengê jinan li beremberî sîstema Îranê yê ku nerazîbûn nîşan dikin heman demê de Belê, belê Avrîn, belê. Belê bibûre dema me yê tevlîbûnê jî ber bi dayî ve dixwazim pirsa xwe yê dawî jî ji te bikim. Gelo ji bo têkbirina van êrîşên bi vî rengî û sînordarkirina wan çi pêwîst e bê kirin gelo? Niha ya herî girîng yan tiştê ku herî pêwîst e ku niha were kirin esas hevgirtina sazî û dezgehên ragihandinê û hevgirtina rojnamevanên jin e. Yanî di serî de di Rojhilata Navîn pêwîstî pê heye ku hemî rojnamevanên jin esas bibin yek û li beremberî van êrîşan bi yek helwestî tekoşîna xwe raber bikin. Yekem ya duyemîn li beremberî van gefan taybet dezgehên ku xwe weke parazvanên çapemeniyê binav dikin, xwe weke parazvanên dengê rastiyê binav dikin, pêwîstî heye ku ev dezgeh bi taybet helwestekî û mudaxeleyekî ji van gefa re bike bi taybet. Ji ber wê biriya bernameya we careke dîtir dixwazin dixwazim bang bikim taybet ji dezgehên ragihandinê yên jin yên Rojhilata Navîn re û çalakvanên jin yên Rojhilata Navîn yên ku biriya ajansa me bi taybet deng û rengê xwe esas derdixînin holê. Pêwîstî heye li beremberî van êrîşan helwesteke tund were raberkirin ji ber ku ev êrîş li beremberî esas jinên Rojhilata Navîn e, li beremberî dengê jinên Rojhilata Navîn e. Îro bi taybet YRJ jî li Rojavayê Kurdistanê daxuyaniyek da helwesta xwe li beremberî vê van êrîşa re ber kir. Ev tenê têrê nake, pêwîstî heye ku bi giştî dezgehên çapemeniyê heman demê de saziyên ku xwe parazvanê çapemeniyê didin naskirin, pêwîstî heye ku esas li beremberî van êrîşa bisekinin û esas Bikaribin van êrîşa vala derbixînin. Gelek spas ji bo te rojnamevan Avrîn Navdar tu ji bajarê Hesekê li gel me amade bû te vê mijara dawî jî ya êrîşên sîberî yên li dijî Ajansa Nûjinhayê te bi me re parve kir. Gelek spas ji bo beşdarbûna te û nirxandinê te û agahiyê te dawî. Spas xweş, qewet bê ji we re jî.